Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, her wiha bi navê fermanda Mansûr Barzanî û serpereştê Leşkerê Roj Lîwa Kamîran, her wiha bi navê fermandeya Leşkerê Roj û hemû endamên fermandeyê em îro li vê derê sersaxiyê ji we re dixwazin, ji malbata her du şehîda re dixwazin. Mixabin em îro li vir in ji bo oxirkirina du qehremanên leşkerê roj oxirkirina wa ya dawiyê. Ku li demê diwacib de bûne, li demekî bi karê xwe dirabûn di encama peqîna du TNT'yan li ser rêkê bi siyara wana de şehîd bûne. Ew TNT ji layê Wan hezên miletê Kurd ew êkîn bi şev û roj karê xwe kirî li hember projeya neteweyî, li hember vê rêbazê, li hember dewletbûna Kurdistanê ku têk biçe li her deverekî, li her wextekî, li her cihekî ku li pêşiya me benda didatînin. Bes em dixwazin bêjin ku îno heta niha me gelek şehîd dane di vê rêka pîroz de. Û em em ê îhtîmala ev rêka dûvdirêjî kî li pêşiya me heta kî dewletbûn çêbibe em gelek qehremanê dîtir di vê rêkê de bidin. Lewma birano êşek di dilê me de pê ketiye, agirek pê ketiye. Vî agirî bikin ku bila we bi hêz bike, we bi quwet bike li ser rêya vê rêbaza pîroz, li ser ku em hilmeta serokê xwe hîn bilind û bilindtir bikin. Bila ev nebe cihê zeîfbûnekî yan jî nebe cihê ku em teslîmî vê dilêşê bibin. Rêya va şehîda bila rêya me ronahî bike. Bila ji bo me bibe wî cihî ku em li ser vê rêkê hîn bihêztir bimeşin. Yanî bila îrada me hîn xurtir bibe, bila em teslîmî ki ew tiştê ki ew ji me dixwazin em nebin. Hevalno, birano, Gelî pêşmerga, gelî miletê Kurd, ev rê rêkî dûvdirêj e, rêkî gelekî bi zehmet e, ji ber ku dijminê miletê Kurd gelekî zor in û gelekî bi zehmet in. Lewma em soz didin wekû pêşmerga em rêya va şehîda bernadin. Em soz didin ku em ê hebin heta kî parçek, heta kî bostek ji axa Kurdistanê di bin desta de ye û em soz didin kî em ê layiqî miletê xwe bin. Lewma birano ev ev şehîdê hanê di ber we de çûne. Ev şehîdê hanê ji bo we şehîd bûne. Heger heqekî we hebe lê helal kin. Hemû heqê xwe li we helal kin. Ji ber ku ew şehîd in. Ji ber ku ewa xwîna xwe di ber we de rijandiye. Ji ber ku ewa xwîna xwe rijandiye da ku em pey wara jiyanekî xweş bijîn. Heqê xwe li we helal kin, cihê we înşallah bihişt e. Rehme li dê û bavê we hemû we ku îro hûn li vir hazir bûne. Em zor zor spasiya we dikin. Dubare saeta we xweş bê û rehme li dê û bavê we hemû we.